Belê şandeya Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî ji bo peywendiyên dîplomasî yên li derve jî ev demeke li nava Ewropayê dest bi têkiliyan kiriye. Beriya niha bi partiyên siyasî yên Almanya re bû. Lê niha vê carê berê xwe dabûn Spanya û li Spanya jî bi parlamentoya parlamenterên Katalonya re hevdîtin pêk anîn û li em bijîn welatên Rojavayê jî xebatên ku Rêveberiya Xweser dide meşandin dema ku qala wê tê kirin rastî eleqeyeke zêde tên ku Parlamentera Katalonyayê Sola jî bi awayeke eşkere careke din hem pesnê Rêveberiya Xweser û xebatên wê dide meşandin kir û hem jî qala vê yekê kir ku ev tecrûbeya ku Rêveberiya Xweser dide meşandin ya parastina hemû mafê pêkhateyên li herêmê ji bo wan nimûneyeke sereke ye û got û teqezî li ser wê yekê kir ew ê piştevaniya xwe ya ji bo Rêveberiya Xweser dewam bikin. Di çarçoveya xebatên doplomasî de şandeyeke Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li Ewropayê ye. Doh bi vê armancê endamên şandeyê li Parlamentoya Katalonyayê hatin pêşwazîkirin. Şande bi gelek rayedarên parlamentoyê re li navenda parlamentoyê ya bajarê Barcelonayê civiya. Şandeya Rêveberiya Xweser ji Hevserokê Daîreya Têkiliyên Derve Bedran Çiyakurd, Nûnerê Rêveberiya Xweser ê Ewropayê Ebdulkerîm Umer, Hevseroka Partiya Yekîtiya Sûriyan a Sûriyê Nezîra Gewriyê pêk hat. Seroka Parlamentoya Katalonyayê Ana Irasola û cîgira wê şande pêşwazî kir. Di civînê de Bedran Çiyakurd axivî û behsa xurtbûna têkiliyên hevbeş ê di navbera Rêveberiya Xweser û Katalonyayê de kir û wiha got. Hebûna me ya îro li Parlamentoya Katalonyayê nîşaneya têkiliyên me yên xurt e ku bi awayekî fermî Rêveberiya Xweser ji aliyê wê ve hate naskirin. Em ji we re diyar dikin ku gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê sekna we li kêleka me silav dike. Em biryara naskirina Rêveberiya Xweser wek biryara piştgiriya siyasî ji mafên gelê me re pênase dikin. Di derbarê gefên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de Bedran Çiyakurd wiha pê de çû. Dewleta Tirk bi riya êrişên xwe ku tevahî qanûn û mîsaqên navneteweyî bin pê dike, komkujiyan li dijî xelkê herêmên me pêk tîne. Ji bilî wê ji sûcên hovane û qirkirina li herêmên dagirkirî pêk tîne. Ev kiryarên dermirovî gefan li hebûna pêkhatiyên herêmê dixwin û di heman demê de têkoşîna me ya hevbeş a li dijî terorê asteng dike. Nezîra Gewriyê jî bal kişand li ser pirrengiya li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û got, Ev yek ewlehiya civakê û çanda hevbeş a hemû pêkhateyan de geş dike. Piştre Seroka Parlamentoya Katalonyayê Ana Irasola jî got. Naskirina me ji Rêveberiya Xweser re piştgiriya me ya bêdawî ji tecrûbeyê were ye. Li aliyekî din jî nîşaneya têkoşîna me ya hevbeş a ji bo pêkanîna rêgezên azadî, demokrasî û mafê mirovan e. Serkeftina projeya Rêveberiya Xweser Ne tenê dikeve xizmeta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, lê belê dikeve xizmeta tevahî herêmê. Sola di dawiyê de careke din piştevaniya xwe ya ji bo Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dubare kir. Di dawiyê de Bedran Çiyakurd mertaleke sembolî da Seroka Parlamentoya Katalonyayê Ana Irasola. Ev mertal jî nîşaneya têkiliyên xurt di navbera Katalonya û Rêveberiya Xweser de ye.